Xêr be, keyf hoş be inşallah. Thank you. Burayı kapatma, burayı kapatma. Burayı Vay babu! Yüksek Oma Production! Thank you. Dame xwazeyem. Herê hayê hatine hatine hateye hatine keme vane hateye. Genel Damat ailesi adına, Sarmış Bey'in ailesi adına, Sayın İlçe Kaymakamımıza hoş geldiniz diyoruz. Bizlere şeref verdiniz. Tekrar değerli kaymakamımız ve ekibiyle düğünümüze şeref verdiniz. Hey! Bravo!